Dem baş Îman ji Akrê em li gel we ne bo yekem car pêşangeha delîveyên karî li zanîngeha Akrê ji bo zanistên kirdarî tê vekirin di demekê de ye ku li gel zêdetir pêşxistina kertê taybet û girîngîdana bi kertê taybet bi taybet ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û hewl û planên wê ji bo pêşxistina zêdetir ya kompanyayên kertê taybet ev pêşange bo wê çendê ye ku zêdetir kompanya û rêkxirawên beşdar di nava pêşangehê de ku niha deriyê wê hatiye vekirin bi dehan xwendekarên ku berdewamê den xwendina xwe û derçû jî li vir amade ne, peywendiyên xwe xurt dikin, CVyên xwe pêşkêş dikin ji bo ku derfeteka karî dest derçûyan bikevîtin. Em ê zêdetir li ser vê pirsê li vir rabiwestin bi mêvandariya Harîkarê ragirê Zankoya Akrê bû zanistên kirdarî Doktor Şakir Fetah. Spas Doktor bo vê derfetê û mandî ne bin heman demê de serperiştiyarên vê pêşangehê ne karekê mezin wek yekem car e bo Akrê tête kirin di demekê de herekeya xwe kêm di Akrê de heye, kompanyayên kêm di Akrê de hene. Di rewşeka wiha de Akrê de derbas dibe, dibe çend derfetên karî bêre derbiçin ev rû? Belê. Pêşekî zû ve xêr bên. Sponserê Medyayek 24 gelek berz kir ev pêşangeha me. Pêşangeh me fer dît bû dever de Akrê û berderej bikeyn çunke derçû û qutabê di qonayê dimayê dîv derfetê karî digehrêndin. Me dît derîvên karî ji deverê me ji ber nebûna kompanya û rewşa bazirganî û dîra wan ji bazirganiyê tê gelek kem in. Pêwîst e ji ser zanîngehê paş vebûna zanîngehê biryara Serokê Hikûmeta Hêsên Zor Berêz Kak Mesrûr Barzanî ke hate danin ke yekem em îş hewl bideyn ke vê zanîngehê bikeyne derfetek, bikene amrazek ke em derfetên karî bi wan derçûwa bibînin ke mihtacî pêwîstiya bi helînkarîn heye ke çendîn sal e bê helînkar in ji vê wende. Me pêwîst zanî em wek zanîngeha erkê xwe ra bibîn ke em kompanya mêvandar bikeyn. Bînên rewşa Akrê, kesayet Akrê ji zêdetir 78 kompanya taybetî ev rû beşdar min hefta bûn. Ger rêxirawan kompanyên ser astê herêmê ne bi taybetî û rêxirawên ne hikûmî ne ji hemî cûre biwara kertê de îşûl dikin. Ji wan re hema me bi rastî ev arîşe hebû ke deverê Akrê em behs bikeyn. Me seredana zîyatir ji 300 heta 400 zîyatir jî ber guh me bi telefona û bijê seredanê mubaşir me ser wan ciha kirî ke kompanyayên derveyî bazarê me ya Akrê ji hemû bazarê dît Herêma Kurdistanê zor amadeyan ji rêja me seredan kirî heta 25 heta 30 ha amade bûn beşdar bin ji gel me de ke rêjeka herekê me bû me Ke pêwîstê me, devera me pêwîstê piştgîriya kertê taybet e bo gencê me, bo devera me pêşbêxistineka pêwîst e pê heye ji vî barê de em bibînin helên kar, xizmeta qutabî û derçûyê û xelkê xwe jî bikeyne ve ke bi warê akademî de ke zanko pê re bibîtin. Lewma me daxwaz kir ji zor korbaniya ew ê beşdar bîn bi spasî ve ke em jê re destxweşiyê ji wan keyn tê de rêka kanalê Hewaya Rêzdar ke her ew ê beşdar bî kes ji wan nehatiye bê helîkar. Zîyatir 130 helîkar berdest nûke bo xelkê me ke ev ev rû me berhev kiriye ke yekemîn pêşanga helîkar e hatîne ji berdar bûn berdest li qutabiyên me ne bi xwe pêşkeşî bikin ke 130 fi'lî ke em di serperiştiyara wan kin interview em di gel wan kin piştî ev pêşanga tewat bîtin. Kewata rasta xwe awîne tu CVyê xwe derçûyek te pêşkêşî kompanyayê ket û biçîtin. Hing li gel mînin heta wergirîtin van 130 ha zîyatir te got bêne wergirtin hemî. Bezabet me lijna xwe taybet a hey ji vê wê lijna hey serperiştiya hemû barkod û tiştê xwe hamade hey girt em dê wergirîn gel wan dê interview den çunke me lijna interviewê teyn ka senterê geşte perepêdana karî CDC Care Development Center me hey ser zanka me ve Ev erk kiriye ez tuyê xwe vê emeliyê dikem. Bes doktor tiştek spêdê were demjimêr heşt were ez vêre. Rast. Hindî min dîtîn qutabiyên xwandinê dane. Rast e. Vêre derçû ku pêwîst e bêne vêre yên ku derfetê karê digerin bêjin me kar dibêtin yan dibêjin kar nîne. Ev ez zêdetirî 130 derfeta vêre hene. Heçî ez pisyar kem heçî xwe digehîn mê. Rastî min nedît. Êk jî bêjîtin ez derçûyekim CVyê xwe min înaye. Êk tenê min dît ewî jî got min CVyê xwe neînaye. Rast e. Ev kêşe hebû çi doktor? Temam e. Ez ev ev hizre nav derçûan de curekê curet sariya bo çi bû çunke akê derfetê dikarîne bawerî rêza heye bo hemû kompanya wan ke derfetê dikarîne danê îla bi rêkeke rêkan ke ne rêka vî şêwazeyê nedîtiye ke em Ev şêwazeyê nîye, ev rêka bo akê. Ji menteqa me re ji nîne îstîab nakin ke em di CVya teqdîm bikin. Hejî gotinê Care Development Center, Senterê Peydankarî me çendeha workshop û semînerê dikirin ke van derçûa berhev bikin bi bazarî kar. Çawa dirûst ketin CVya me danayên bi spor me dikirin hej peymana kolejeka me me stafê taybetê înay yê rabûyîn ji vê pêşandana qutabiya çawa dê amadeke CVyekê kara ke pêwîst bît kompanya qede. Ev yek ji heman kat de me stafê xwe danê ka çawa interviewê dê xwe derbas bike şiyanên xwe pêşanî wan cevab detin tê de. Zor baş. Ev hemî me amadekariyê dikirin. Senterê geşepêdanê ku serperiştiyarên wê ne jî vî karê. Hemî jî gotine ustaz gen sala êkê ye yekem car em vê rabîn ev usta ev em nava ev hizret qutabiyeta em rast dînîn gelek dê Zor baş e. Doktorê ku nûke jî gulê dibîtin û me dibîn bi raya Kurdistan 24 û derfet li pêş e heta demjimêr çarê êvarî vêre pêşangeh vekire dikare CVyê xwe amade bike bigeyînîtin. Gelek spas bo we Doktor Şakir Fetah harîkarê ragirê Zankoya Akrê bo zanistên kirdarî spas bo vê derfetê.